Mawê çendîn sala ye gengeşeya veguhastina devera pîşesaziya trombêla li Duhokê tête kirin. Piştî ku berî salekê pişkkêşan bo 350 kesan hatiye encamdan ku dê cihên wan bo pişt pêşangehên trombêla hêne veguhastin, evro li Rêveberiya Nexşedanana Avedanî pişkkêşan bo zêdetirî 1400 kesên dî hate encamdan ku dê cihên wan bo deveraniya pîşesaziya trombêla li Alûka hêne veguhastin. Piştî biryar hatiye dan berdewam em danûstandinê dikeyn li gel layenên peywendîdar û digel wan xudan pîşwera eva henî jî ew daxwazî û giloganî tu gehandîne piştî hingî lijnek hatiye pêkînan lijna bilind bêjne ya ser vî projeyê ku bête veguhastin ew daxwazî û ew giloganî teyn dayne wê lijnê jî piştî hingî wê lijnê ew xudanê wan skala û wan daxwaziya dîtîne û bara pitir razî kirîne. Yanî sed sedê ew ê navê cerdê de bît, ev nike digete parçe xwe ya erdî. 1416 parçet erdî dihêne dabeşkirin ser wan kesan. Projê deveraniya pîşesaziya trombêla li Alûka, rêka yasaya weberhênanê û şilayê kompaniyeka kertê taybet ve di mawê du salan de dihête cêbecêkirin û pîşekar jî bi tenê dê bihayê têçûnê den. Em şayne bawerî pê înanê pîşekarên xwe yên pîşesaziya berûşkê bikin ku ew cihê tê de kar dikin cihekê guncayî nîne li dîf evro dîf binemayê di plansaziyê di evroyê bajêran. Dîsa jî vê çendê dê bine xudan cihekê karkirinê yê baştir û berfirehtir ew jî devera niya pîşesaziya Duhokê ye ku dikevîte Alûka. Ev devera henê bi şêwekê modern û binemayê plansaziyên serdem hatiye avakirin. Hemî xizmetguzariyê xwe dê tê de peyda bin û hemî jî mifadar bin tenha bihayê têçûnê dê jê hête wergirtin û proje jî bi rêka yasa weberhênanê û bi layê kompaniyeka kertê taybet dê hête cêbecêkirin. Biryar ew e di mawê du salên dihatî de pîşesaziya trombêla li Duhokê ji berojkê bi Alûka bihête veguhastin. Û paşan jî li cihê devera pîşesaziya kevin parkek bihête danan. Cihê sînaha kevin wekî te îşaret pê dayîn li dîf xerîta Textît Umranî dibite parkek bo Duhokê keskatî û cihê bênvedanê bo xelkê wê minteqê çiku wekî em hemî zanîn berûşka kevin çi cihê bênvedanê û keskatî û êdî gelek kêm e. Dê kengî ête çêkirin ew jî dê bite teban projeyek ji projeyê hikûmetê her wextekê parek bû hate texsîskirin. Înşallah dê bi zîtirîn wext bajarvaniya Duhokê di vî karê rabitin. Serokê hikûmetê we'dê day her wextekê rabû ev pêşesaziya kevin ji wê re rabû. Mubaşereten înşallah dê parek bû ête terxankirin û. Devera pîşesaziya trombêla ku dikevîte taxê Berûşkê li dergehê bajêrê Duhokê, her çend e dikevin da layê bajêrî bû ya guncayî bû, lê piştî bajêr berfireh bûy êdî veguhastina wî bûye karekê fer û evro kefte di biwarê cêbecêkirinê de. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.